Dem baş. Ez im Salim Sîdo ji gundê Xinnamiyê. Gundê Xinnamiyê dikeve başûrê bajarê Dirbêsiyê dora 5 kîlometre. Navê wê ji Ştexaliya Xinnama hatiye û xwe navekî erebî ye. Bek demê berê Neşteciyê wê sewal xwedî dikirin yani wek gotin Xinnama û navê wilo ma erebî bû Xinnamî. Ji hêla çiya dê gundek piştî hey jêr vê Kerbetlî navê Kerbetlî xweş Kerbetlî wê dijî ew bajarê Dirbêsiyê xuya dike nêzîkê û li aliyê Rohilat heyê gundê Qitînê heye û li başûrê wê Sorsork hene li Sorsorkin û li başûr aliyê dinê jî Yarimce hene ew jî di Yarimce ne û li hêla Roava heyî Tilgidîş heye û heyî diyorî wê jî li Qermanê heye meseciyê wê debara xwe canê dikin sewala xwe jî dikin ê got zîraetê jî dikin çandinî derdora 130 malbatî tê hene yanî 1300 kes nüfûs tê hene. Tamam piştî krîza Sûrî gelek ji xortan jî û ji malbatan jî penaber bûn ê çûn başûrê Kurdistanê ê çûn Bakur ê çûn dewletê Ewropa tev di bela bûn. Li gund şaredarî heye li nav dara derî jê şaredarî a gund firnak heye ew jî firna heye a nan çê dike dide neşteciyê gund ê gundê derdorê wa tê jê dibin û ev jî dibistanek heye dibistan ji sefeyekê heta 12 bi zimanê kurdî dide dor sed şagirtî de hene. Gelek bawernameyê fermî hene, hene endezyar hene, hene parêzer hene, hene mamoste hene, jixwe hinek bawernameyê dî jî hene. Û li vê hêla aliyê dî firokxana hebû berê firoke dihatin dermanê carî direşand ji bo çendî lê anha ev tişt nemayî çûyî. Wekî din jî vê hêlê ev jî bîra Troz heye ev jî avê dibe neşteciyê gund û xwe ava bixwarinê wî ew jî her yek herî jî bîra dihişê wan hene. Û spas ji we re. û dervê welat in hundirê welat in silavên ji we re û zor zor spas ji we.